Temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn nêv eşîra Mamxura gundê Ewrekê ne. Gundê Ewrekê jî 150 mal tê de jiyan dikin. Her şeş mehên bihara, havîna, pahîza tên vê dê Weydî şeş mehên zivistanê diçin Wanê, Antalya, Mêrsînê jiyan dikin. Çend nêrînên wa em ê ji hev re bisînîn ke hemkîn em hev re gundê Ewrekê û zozanên Ewrekê em bigerin temaşevanên hêja û delal. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja ne. Ser serê me. Dengê me biçikê ketiye. Ne mêjberiya vê tu bidî. Nexêr. Hemû hoşka mêjberiye. Ez pişkê cemidî me. Dengê me xirab ye. Xwedê silametiyê bide. Tu ji kî miletê tu xwe bidî nas kirin? Ez ji tey me. Belê. Hûn her du şivan hûn her Menêkî. Belê. Hûn re xev hatine. Belê. Hûn her sal tê vê de hûn îsal tune hatine. Na Xwedê ev e ji zû ve em tê. Ev e 13 sal e tê me re. Maşallah. Cana şivanî, cana Normal olarak em tê mînî li gundî û cogî zivirî ve. Dostî bîniya me kevn e. Ne ya nuh. Hevaliyê me heye xalê Xemo birayê me ew jî mesîhî ye geznex dibîne. Got min cagê jine revand got 17 sala ez ma nê mam xwe ra însan gê milet bext e û baweriya min li wa tê. Bêje maşallah birayê me Xemo 17 sala ma tu ve 13 sala li vê dê. Belê. Xwedê ve 13 sala ez li vê dirê. Min çi kêmasiya comêra nedîtiye heta niha. Erê wallah. Ne wa jî kêmayê te nedîtiye lema ve 13 sala. Erê bi Xwedê. Tu her hebî. Tu bes îşê şivaniyê tu yanî tu çend meha dimînî ber? Xwedê pênc meha dimînim li here. Pênc meha. Belê. Wey dî heft mehên dî tu gite çi karê dikî tu çi îşê dikî? Silûpiyan e. Tu silûpiya tu ne? Belê. Tu heft mehên tên zivistanê çawa jiyan dimeşê tu çi karê dikî? Xwedê em heywanê û raşmîşî dibî heywanê me wê heyî. Yê te xwe. Yê me xwe. Yê xwe jî wê nêv de ye. Yê hewe jî nêv de. Belê. Welî baş e. Hem hêcet hem ticaret hem seyran. Erê Xwedê. Pazê me hebî xweştir e. Belê ez benî. Dewla Xwedê Teala qeza û bela nede hewe. Xwedê ji te razî be ser serê me hatî. Ser çavê Hemî tiştê pêti huzurê bide Xwedê birêk bir ya jî nede hewe. Xwedê ji te razî be îşallah. Gor yên çarling jî û yê duling jî. Amîn. Amîn. Tu her hebî xatirê te mama. Ser çavê me hatin, ser serê me. Navê te bi xêr? Navê min Nûrî ya. Birayê Nûrî Xwedê quwetê bide, Xwedê bereketê bide. Xwedê ji te razî bî, hatina te ser xêrê bî, ser serê min hatî ser çava. Ev e henda sala me li vê bêlgê, vê zozanê xezeteşiyayî nehatiye, tu yê hatî, tu ser serê min hatî. Saxbî, spasî. Hal û dirûma me. Xwedê rê û barên me nexweşin, şebeka me nîna. Ema cihê hewa gelek xweş e. Vêca vê di bawer bike ve keviyên berfê, koviyên miha, bêriya, nêriyê kûl. Yanî ez gelek hiş peza dikim. Me moçî jî nêriyê kûl. Erê wala tu ser serê min hatî ji wê rê hutayê re. Her hebî. Tu ber peza yan tu tu tê bêriyê? Ez li gel bêriyê têm û diçim. Şivanê me ayrî ne erê wala. Peza her yek dane an du dane? Xwedê peza me êk dane em hêj berxat berdinî. Em kolê dikin û em danekê doşin û çina malê. Hê berx kiçkokê ne. Erê Xwedê kiçkokê ne. Xwedê bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide, tu binî xêr û xweşiyê de. Tu ser serê min hatî ji wê rê hutayê re bi xêrê Xwedê, Xwedê kerema bi te bike bi hatina te hati. Saxbî spasê te dike tu her hebî. Qedî mamo tu çawa nî tu baş î? Ez baş im, tu gelek bi xêr hatî, ser çava hatî, tu ji wê rê quwetê bide. Xwedê ji we razî bît. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed e, ev eyşê me ye, bab û Tu kî miletê tu xwe? Em mamxura ne, eşîra mamxura ne, em ertoşî ne. Tu ji kî aîleyê malbatê? Em ji aîla mala Laçîn in. Mala Laçîn. Wey tu her heb. Aîla mala Laçîn, em ji wê aîlê ne, ev hinde sal û zeman e bab û babkalkên me wê li vê zozanê ya şemîş bûy. Ev eyşê me ye, ev keda me ye, gêçima me bi ser vi heywanî ye. Ulaşima me nîne, telefonên me nînin. Çi îmkanên me nîn. Na. Ema dîsa xweş e cihê hewe. Jinkên me li va jinkên me li ser pişta dewara deh jinkên me zêde destê to wê şikestê wê birîndar bû li ser va rêka hatin û çûnê. Îmkanên me ev e ne başka îmkanên me nînin. Bes cihê hewe cihê hewe gelek xweş e. Qeynaxa me ev paze ya. Ev paze nebî çi gêçim qeynaxa me nîne. Em başka îşekê nizanin bikin hima ev e. Ema maşallah mehdê te îro gelek xweş e. Nêva zozana da û evê da. Zozana me ye, bêlga me ye. Miletê me em heme ailekin, em mirovê têkin. Eve başka başka tiştay dîne hûn gelek xêr hatin. Hûn xwê didê ne weya holê, hûn ne xwê didê. Na ola me nehet got em ê berxa berdenê em ê carî koz kene va. Ne weya hûn koz dikê. Êda bila Xwedê Teala selametiyê bide. Xêr hatin ser çava hatin. Ji wê re heta êre Mihemed. Gelek xêr hatî navê min jî Mihemed a. Gelek bi xêr hat. Ser çav. Saxbê spas. Bil temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Kurdistana rengîn Em gundê Ewrekê warê Tarê ne. Ji xwe mû kûdê fetkê tarig û nazik in, mû hem demirî kar e wey va berxên li ser û sor mû va de jiyan bike. Birayê me jî berxvan e. Rastî min tu ca pirsa berxvana nekiriye. Yekemîn tu berxvan tu bî mêvanê dengê botan. Ka tu çawa nî tu baş î? Ser serê me hatî, ser çavê min, gelek xêr û silamet hatî, bernama we ya taybet hîn ser serê me hatin, ser çavê min. Navê te bi xêr dixwe. Navê min Sabrî ye. Tu ji kî miletê dixwe? Ez Giteyî me. Gite. Wey tu Gite ser heta vêdî tu ser her du çavê min hatî. Ser û çavên te sax Tu gelek sax bî birayê min. Xwedê ji te razî be. Hîn ji ser serê me hatî. Ez emrê xwe de cayê çime Gite. Gundê xweş e û dewlemend e û pîroz e ema termîk santralî ne li wê de biya. Erê bi Xwedê em ji qarişê wê de ne lê vêjim em çi bikî? Vêca jiyana te çawa vê de dimeşê, xweş, nexweş? Xwedê ba ne şivanî ye, îşê şivaniyê zehmet heye, xweşî heye, nexweşî heye, te'b heye. Meseleye, meseleyên pêşiyan e. Divjî gelo mû şivana ji çi nas dike? Şivana mû bi nan û şîrê nas dike. Vêca berxin temaşevan hêja Xwedê mih jî nînin em şîr bidî qemer cê xwe. Te zanî ne welê? Erê ew ji eynî welê ye rast. Berxin incaq em berx kê şer re şer jî bikî xweyên paza jî yê xwe li me helal bike. Erê bi Xwedê me gehî helal bikin. Yanî eşîra mamxura milet misafirperwer in û dewlemend in yanî tu kes wey wan Misafirperweriyê re kes nikare ser we bêxe. Eynî wele rast e. Tu her hebî spasî te dike. Vêca tu ji çolê dimînî zaten. Sar e, ne sar e em bijî te em zanî sar e zaten. Xwedê sar e. Car heye îdare ye germ e. Rojê hûlê germ e. Şevê baran bê sar e. Em şevê li va çola dimînî li va derdora dimînî. Gurî hene hûn tunî ne. Xwedî gurî heta niho me nedîtiye. Îşallah hûn nebînî ya Rab. Îşallah. Îşallah ber çavê me nekevit. Xwedê quwetê bide. Bexvanî zor e, ne zor e? Xwedê zor e. Ha mesela vê gavê em ê zehmetî bînî heta em bibî pêk naçin. Çend meha tu ber berxwe. Ji xwe dema berx dibin kovî holî naçin. Kar diçin lê berx naçin. Xwedê teklîfa me ya meha me gotiye pênc meha em ê bimînî. Meha şivana çiqas ê didê ber berxwe? Xwedê gotiye 15 milyar em ê bidî hewe. Ê bawer ke hûn ji şifêr re rehettir î. Şifêr azgarî ji yekê distîne, şev û roj seva rê û rêba, kifinê we milê we ve, hûn ve xwezaya xweş, vê oksîjena temîz, vê spehîtaya, vê çiyayên he, bawer ke şifêrê me bibîne, yê bijî xwezî ji xêrê xwe direm birayê xwe şivan ber berxwe bî em ne ser vê şifêriyê heviya. Xwedê zaten me ji qesta vê oksîjena vê zozanê kiriye, vê xwezaya spehî, vê ava taze, vê çêrê, va gul û çîçegan bibînin. Me qesta wê kiriye. Rast e, Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide te û xatirê te. Ser serê min bira. Xwedê ji te razî be, hîn xêr û silamet hatî bernama xwe ve em sipasiya we bernama taybet dikî. Tu sax bî spas. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Şeref, ez jî ji gundê Ewrekê me. Ama ez li Wanê dirûnim. Tu her hebî em spasiya te dikî vê misafiriya te û tu her hebî. Tu ji me re behsa berê bikî ev zozanên he te tê de jiyan dikir û jiyan çawa dimeşe hingê? Xwedê hevalê Mihemed berê em van dera de me jiyan dikir îşê me hingê gelek zor bû, gelek zehmet bû. Lawîniya te hemî va zozana çû? Erê bi Xwedê em li va zozana çû. Me berê çend karê me dikir hemû bi bedena însanan me dikir. Makîneleşme qet çunebû. Me bi tirpanî giya didirû, me giyayê pezê xwe bi tirpanî didirû. Niho bîçer derketine, bîçerê didirûn. Ema hingê me bi desta didirû, bi desta radikir, bi desta dikêşe. Yanî heqeten me hindî hind qeder zor û zehmetî li vê cihê dîtine. Piştî em zivirî hatine, em em êdî ji tirsa berê de em nikarin dest bavêne çi tiştê. Em va temaşe dikin. Vê tabîata xweş, vê delaliyê em tê de jiyan dikin, rûn nexwarê îşte wextê xwe derbas dikin. Êdî me îşê xwe li şehran çêkiriye, em li wê rê xebatê xwe dikin. Em bo keyfê têne gunda. Zaten miletê Mamxura piranî nêwa ji derve ne. Yanî pêtir pêtê Adana, Mêrsînê, Antalya, Geverê, Wanê hemî koçber bîne yanî no tu dibê dema bada xirab bî filan. Lê ez baş dizanim yê me temaşe bike yê va çiyayên he bibîne yê bigirîn jî. Aynen tu rast dibî. Gerçekten wextê 2004 ê em li gundê xwe zivirî Zozan Ekmel evraz e bi çiyayê hejorê binê Zozana Mîrga Gona. Em çûne wêrê ez û hevalek bûn em rûniştine xwarê em tam du saeta rûniştin me paşê gote ê ku di me got heke eve ne em ban ne xwe yê di vi cihê ban em ha bêjin gurg dê me xwenda ji vêrê birevin biçin. Ama hind qeder bêhna me lê hat em tinê jî bûn serê wi çiyayî ama ji du saeta pitirê em rûniştin em gelek pê keyfxweş bûn. Me bîrê dikevin înane bîra xwe, ew jiyana kevin me îna bîra xwe ya xortîniya xwe ya Wey me û îro niho ya. Îro belê. Yanî heqeten wa erdê mirov lê dayîk bûyî û jiyana wê rî yanî heke mirov dînît mirov pê kelecanî dibît. Bêje em bangawaziyê xwe diyên hemî miletê me xwe re bên gundê xwe, bên zûzanê xwe, bên hema bigerên lê. Erê wala binî wextê dê çin bajarê tirka gerin, metropolê tirka gerin bila bên ev dereş her erdekê xweştirê ye û bênfiretirê ye û oksîjena wê û jiyana wê çêtirê ye. Belê rast e. Erê wala. Wala tu her hebî. Sax bî. Em spasiya te misafirperweriya te kî birayê şeref tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Gelek spasiya we dikim em bo hatina hewe, bo hatina dengê Botan em gelek keyfxweş bûn. Hûn ser çavan hatin ser serê. Xwar biştere. Rehmet dey bavê te ser çava tu gelek xêr hatî. Tu çawanî tu baş inşallah. Tu sax bî tu gelek xêr hatî ser çava ser. Navê te bixêr. Navê min Beyaz. Beyaz. Bayeke car dê em çû bêrîvanên eşîra qeşîra Kur Kemalê me wê de yek dengbêj dî navê Beyaz bî. Bica piştî tu Beyaz niho tu jî dengbêj î. Wallah ça negotiye bira qisûya bike Xwedê rehmet dey bavê. Her hebî. Jiyana te çawa dimeşê? Xweşî, nexweşî? Xweş e îdare ye. Baş e qetanira dinyayê ye. Wallah tam cihê hewe gelek xweş e. Cihê me gelek zozanên me xweş in erê wallah baş. Hûn ho çi karê tînin mesela hûn ho Xwedê em sihara têne bêrê û şîrê xwe çêdikem, penîrê xwe çêdikem. Jiyana me ew e mamê. Ew pazê xwe dût hûnên ho vêco bixî panîr ne? Em ê kene penîr. Ew çêkir ya hûn hûnê nigo çêkin? Me hêj jê çêkire, me hêj tûrka nekirî, me hêj çêken û kereke bine mal. Em ê nigo çêkin on hewe çêkir ye. Me hê hêvên kire, em ê hêj çêkin. Belê. Xwedê quwetê bide, Xwedê bereketê bide, hûn her hebî. Tu sax bî, tu ji gelek xêr hatî ser çava, ser serê min. Ser serê min, ser çavê min. Belê temaşevanên hêja Em dengê Botan, ked û xebatên xwe Bakurê Botanê, Kurdistana rengîn, nêv eşîra Mamxura dane. Ez baş dizanim miletê me yên Mamxura, yên Adana, Mêrsînê, Antalya, Geverê, Wanê, Cizîrê, Silopya, kî deverên dinyayê û Ewropa dema vê bernameyê temaşe bike, ez baş dizanim em wan diqehirînin jî. Îşila bibe nesîb pêşerojê de rojên xweş, rojên azad hûn hemî miletê mamxura serwarên bab û kalên xwe hûn vê dê keyf û seyran û govend û dîlanê xwe bikî. Û bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Evdirehman. Tu çawan î, tu baş î? Sax bî, spas, hûn baş bin, gelek bi xêr hatin. Bira Evdirehman ez gel dergerê Zûzanên Kurdistanê de lê bes gundê hewe cida min dît. Belê wek tê. Spehîtawiya xwe ve min cida dît. Hûn jî dibînin gundê me di herême Botanê de gundikê herî navdêr a. Gundikê herî xweşa. Ewrek dema dij. Kî behs dike navê Ewrekê li va zozana li pêşiya hemû gunda tête naskirin. Ewrek gundikê kevnar a, gundikê zehf xweş a. Yanî 100 salan a Ewrek ava ya. Bab û bapîrê me, babkalkê me di Ewrekê de jiyan kirina. Di Ewrekê de mayîne heta 93ya. 93ya wek tê zanîn ku koçberiya Kurdistana Bakur tevayî gunda heme hatine şewitandin. 3800 gund xirabî hingê. Ewrek jî bi wa gunda re mixabin ew jî bû wek gundekî Kurdistanê ê şewitandî hate valakirin. Kes tê de nema hiştin, em ji gund hatine derxistin. 8-9 sala em çûne metrepola, kes gund nema. Piştî 8-9 sala şûnda dîsa em zivirîne gundê xwe. Em niha li Wanê rûdinin. Malên me li Wanê ne. Lê havînê ji bona keyfê, ji bona geryanê warê bab û kalan a her çiqa dûr jî bît, her çiqa wek metropola kî xweştir e ama hindek dibêjin gund xweş nînin. Lê gund ji metropola dîsa jî xweştirê ne. Dîsa jî xweştirê ne. Çiqa metropol xweş jî bin îro îşên min li Antalya ne, zarokên min Antalya ne. Wellahî derek wek Antalya ku turîstiyê tê te zanînê. Dinya tê Antalya. Dinya tê Antalya lê ez Antalya baz nem tê me gundê xwe keyfa min li Ewrekê têtin. Ev 5 deqîqe me va zozanên he ji 5000 cara ji Konyaaltı sahilî du den şelalesiyê xweştir e. Xweştir e, 100 cara xweştir e. Ez zivistanê jî li Antalya bûm. Pêşiya hefteyekê 10 rojan e ez ji Antalya hati. Dîsa min qesta Ewrekê kiriya. Ji bo vê xwezaya hûn dibînin çend xweş a. Ji bo vê gundê hindî xweş. Ji bo keyfê em tên, ne ji bo kar û xebatê û şixul û gadrûnê filanê em nayên. Em bes ji bo keyfê û geryanê têne Ewrekê mehekê du meha sê meha li Ewrekê em ji xwe re keyfê dikin. Dîsa her ek zivistanê zivirê ser îşê xwe, zivirê mala xwe, ê mala û li Wanê bît, ê li metropola bît. Ewrek vê gavê 100 mal tê de hene havînê, zivistanê mixabin kes lê namînîtin. Zivistanê tê valakirin her ek deriyê xwe digirît û diçite şehra. Heta biharê biharê dîsa zivirine gunda. Bi nüfusa xwe ya ku em bêjin Ewrekê hemî îro bêne Ewrekê ser 500 mala rana. Ser 500 mala rana. Lê mixabin. Piranînên hewe yên ku cive bîn çûne kî bajarê? Piranînê me çûne em li Wanê ne niha, aîl malbata me li Wanê ne, li Adana hene, li Mêrsînê hene, li Silopya hene, li Antalya hene. Yanî belavê bajarê Kurdistanê û Tirkiyeyê bûne. Kes zivistanê namîn te lê. Wey tu her hebî em spasî te dikî. Hevalê Mihemed hûn jî bi xêr hatin, ser çava hatin. Em jî bernama Dengê Botanê li hewe pîroz dikin û li temamê miletê Kurd pîroz dikin. Bi rastî jî em temaşe dikin. Keyfa me pir û pir bernama Dengê Botanê têt. Dengê Botanê zimanê me ya û cara yekemîn e di gundê me de bernameka bi Kurdî Dengê Botanê tête çêkirin ji bo wê çendê jî em zehf keyfxweş in. Hûn gelek bi xêr hatin, ser sera, ser çava hatin. Hatina hewa em pir keyfxweş bûn, ser çava hatin. Sax bî spas. Em her dem amade ne çi gundên Botanê û Kurdistanê de heyî bankên me em ji we re biçî em xizmeta gelê xwe dane tu her hebî. Sax bin spas xebat xweş hûn ser çava ser sera hatin. Bira tu çawa nî tu baş î? Spas tu her hebî. Elhamdulillah çok şükür. Gelek spas. Tu her hebî Mehmet Tu sax bî spasiya te temaşevanên hêja. Cihê me jî hû piçkê nexweş em cihê xwe xweştir bikî. Navê te bi xêr? Navê me Erol. Bira Erol tu çawa nî tu baş î? Spas ser çavan. Tu çi karê dikî? Ez benî xwe dez Wanê de dişixulim. Belê. Ez petrolê de dişixulim. Tu li Wanê yî? Belê. De bila Xwedê silametiyê bide, Xwedê quwetê bide te. Spas tu her hebî. Gelek spas. Malî tava. Vêca sal bê te nayê tu jî tê gund ne weye hecî? Erê Xwedê eynen wisa ye. Qewî em zêde neşên znaxa wegirin bêne vêrê. Belê bira. Hema çawa em firsatê dibînin em ê têne vê derê. Tabî kî mamê min ra jî got, got çend metropolê jiyana bajarê Wanê û yê Antalyayê û yê Cizîrê û yê Culemêrgê û yê Geverê û yê Îstanbulê û çend hin qeder ew ê dî bin jî ji bî vê derê nîne. Vê derê ji bî cinetekê ye. Sebra mirovê gelê li vê derê têtin. Bêhna wê, ava wê, Cayê wê heme tiştê wê gelek xweş e. Mirov gelek li vêrê pir key xweş e. Bo ev tê hêdî min û ez biçim. Aynen wisa Yani emrê xwe da nûga ez hatime hêdî destê min jî bide naqetê ez biçim. Aynen weye mirov ne jê verda berde tu biçîtin. Bêhna mirovê gelek li derê têtin. Vêca holî tu hatî here tu ne dengbîjî ne hunermendî û ne derwêşî. Hema tu ji seb xatê eşîra Mamxurya gundê Ewrekê û dengê Botan tu hema li Kurtoyî strangê bîjî em gelek keyfxweşî tu nebîjî jî canê te sax be. Spas. Tu her hebî. Dengê Botan heta bi derê hatiye ji me re hatiye. Tu her hebî birayê Erol tu gelek sax bî kerem ke. Spas. Spas ya te dikim gelek spas. Ne wisa tu min diçikî derdalê min zêde dikî Birîna dilê min wedikî emrê ma yê talan dikî. Ne wisa tu min diçikî derdalê min zêde dikî Birîna dilê min wedikî emrê ma yê talan dikî. Tu gulî zibil bilê teme tu zînî wez memê teme heta sal bimir dunyayê tu ya min î ez yê teme. Tu gulî zibil bilê teme tu zînî wez memê teme heta sal bimir dunyayê tu ya min î ez yê teme. Min got ez aşiqê te me, heyrana wan çavên te me, yare ji ber evîna te, dilê min bi kul û xem e. Min got ez aşiqê te me, heyrana wan çavên te me, yare ji ber evîna te, dilê min bi kul û xem e. Tu gulî zibil bilê teme tu zînî wez memê teme heta sal bimir dunyayê tu ya min î ez yê teme. Spas ya we dikim. Wê tu her hebî. Ber temaşevanên hêja em dengê Botan îro çûne zozanên Mamxura gundê Ewrekê. Birayê me jî em ê çendî pirs jî bikî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî Navê min Mihemed e. Birayê Mihemed keyfa te rewşa te çawa ne baş e Keyfa me rewşa min xweş e. Hezar car şikir yê terkê huzûr hebît memlekete de. Vê gavê huzûr nîne. Ev zozanên hewe Belê. Ve çend sal e tu jiyan dikî û navên van çiyayên heyên vedê tu ji me re bêjî em gelek kêm in. Ev çiya hene pê çi ye? Ev çiya eve Lîsê Teyran e. Lîsê Teyran. Eve Lîsê Teyran e, eve Kûrkimîn e, eve Hafra, eve he berê Hîmê ya, eve he çiyayê Berasorî ya, Razokê Çalên a, eve Mêrmaqos a, Eva he kaniya Kînan a, eva he çiyayê Çala Xwedê ya, ev e ne. Çiyayê me ev e ne yê vêrî. Xwedê Teala xweyê hemî dinyayê ye, bêje çala çala Xwedê min got venê heve tenê seh kir. Em hez Xwedê dikin ne me ew werdaye wê belê. Belê ew me Bêje çala Xwedê kî xwedê dikê xweyî. Çala Xwedê hema kî bî ma kî ya weqf hema kî bi çîtê yew ya. Yanî kes nabije ev ya. Na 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 ew çala Xwedê ye belê. Yanî mane mizgeft jî mala Xwedê ye. Saet dema nimîja eşo pê va derî mifte dikin û diçin mela dixî çûrga xwe de tu bijî mala Xwedê ye jî derî girtiye dîsa. Baş e çala Xwedê deriyê wê nîne. Çala Xwedê jî çar deriyokê tê hene. Vi milê re çin, milê re çin jor de zozanê ve tên vi milê dî re bermenasibe ve tên kî çîtgayekê bo xwe bike çala Xwedê bêminetî niya. Erdê Xwedê alê ye. Tabî erd hemiyê Xwedê ye. Ama me navê kî ye çala Xwedê. Ew özel yê wî xwe ye. Özel yê Xwedê ye. Hingî em hez Xwediyê xwe dikin. Mana hemî kes jî Xwedayê xwe dike. Tu her Birayê me Mihemed xer gundî û ciyar nas bike. Berçav bike wela bije qey Akdeniz sahiliyê Antalya Konyaaltı sahiliyê ye. Ne Belê. Yanî çiyayên Kurdistanê ji berçava pêtir ev kefiyên her dilî çi. Belê rast e belê rast e. Yanî ev çêtir çandiya me ev in. Neve kultura me ye kultura me Kurda ev kefke ne belê. Belê erê wela. Bije berê te vado helis diriye tu çûyî bêriyê û tu çûyî nêçîro. Tu ji me re behsa berê bikî gelo jiyan hewa çawa Hevalê Mihemed, jiyana me tevî ser pazı bû. Ma payîz paz xweyî dikir, jiyana me li ser payîz xwedankirinê bû. Ma paz xwedanê dikir, jiyana me li ser paz xwedankirinê bû. Tu li vi mewqî dibînî hemê, hemen hemen bêje nîvey vi erdê tu temaşe dikin wê bi destê xwe dirûyî. Me mêwê dirûyî me li vêrê nijinan Zivistalî bi qola me dibire ewrêkî. Me da pas. Belî. Ev koçimîn me dirû. Razokêt hê çalê me dirû. Çala xwedê me dirû. Hemû me bi kaşê me dibire ewrêkî. Jiyana me hingî li ser pazû xwedankê nêbû. Berê kotan nebûn. Kota nebûne me me cot bi gat kir. Çargayî. Çargayî me cot dikirin. Çir roje dest dûvka kotanê ma destê min de xwedê min min cot dikir. Îşte ew qas zehmetên berê. Belê. Hewe dîtine, hewe cot dikiro, bawer bike ne birayê Şeref got ne çaw şekir biyo me nakiriyo. Ê rast a, rast a. Îca îro îmkanên îro gelê xwe jî bîne hûn Doro naçînî, fîkî naçînî, ji hûn yanî gundê hewe ava jî zehf e. Çira hûn îro naçînî? Mesela bêxin kîraz, bêxin gûz, bêxin fistiq. Yanî erdê jî hewe xweştir. Ev qas dinya ez digerê min gundê Hîlal dîtiye. Ji Hîlal xweştir erdê hewayê xweştir min nedîtiye. Hevalê Mihemed, tevî deh sala dewletê xaniyên me xirab kirin, gundê me sot. Em dest û Me memlekê xwe tê xwe terk kir. Hemî xirab. Em çûne şehra. Em çûne şehra em dalmîş bi herej me çûne şehrekî. Vêca heta em hatine va me ewil bi xwe xanî ava kirin. Tabî însanê şehra yenî bê dil gunda xanî ava ket dezgehê me nebû. Em debara xwe bikin. Dezgeh nebû. A piştî hingî heta em çekê me xwe topelemîş ke em navê ve hatin û çûn piştî hingî me hende darfêqî ve vê gavê li gunda zavê çandi darfêqî biçînin xwedê Heke xweda em nehiyê bidet em ê hê çîn hêj berxwedan dê zêde bî. Berxwedan jiyan e em ê înşallah hêj berxwede. Tu sax bî spasê te ki xalû Mihemed tu bînî xêrê xweşî de xatirê te. Spasiya te dikem û hatina hewa hûn gelek bi xêr û silamet hatine memleketê me em pê zaf keyfxweş bûn. Hatina hewa her sax bin. Tu her hebî. Her sax bî. Xwedê quwetê bide heve. Xwedê ji te razî bît. Gelek xêr hatî ser serê me. Dayika min navê te bi xêr. Navê min Perîxan. Xwişka Perîxan tu çawa nî? Tu baş î şile? Em baş in Xwedê ji te razî bî. Gelek xêr hatî ser çava hatî. Hûn hatine bêriyê vêdê? Belê min tane bêrî. Wellahî cihê bêriyê hewe gelek xweş e. Yanî me hêdî em naxwazin ji vêdê biçîn. Wela bêra me gelek xweş e. Tu ve çend sal e bêrî van dayika me? Eve neh sal e. Neh sal e. Erê. Maşallah ve qeder ge. Erê wala. Tu tam elmî bêrî van niyê. Baş e çî çî zanî. Erê wala. Bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide tu ser çava hatî. Xwedê ji te razî bî, gelek bi xêr hatî ser serê. Navê te bi xêr? Zeynep. Xwişka Zeynep çi anî tu baş î şila? Gele sax bê ji te min. Tu kî miletê tu xwe bidî nas? Mam xwe ra. Mam xwe ra. Belê. Tu ser çava hatî bêriyê. Bêrîvanî xweş e yan nexweş e? Xwedê xweş e ama ez nehatime bêrîvaniyê. Xwedê Tu hatî tehtîlê. Erê Xwedê. Nexwe tu ya en şanslî tu yî. Tu ji kû dê hatî xwişka min? Wanê. Way ser çava tu xêr ser me zaten miletên ewre hemî turîst in. Şeş meh alvên seyranê û şeş mehê dî her yekê çi welat kî ne Erê wela eynî eynî wey erê wela. Tu ser çava tu xêr ser me hatî. Gele sax bûyim ji te. Bicî te çawa dît gundê xwe? Xwedê gund gele xweş e em her sal tên. Cinet te tê bijî. Temaşevanên hêja her dema hûn bijî cinet ewilê ewrex bê bîra hev. Ewrek. E ewrex di biya sêrtê. Ber Kêr Qandîl nizîngî Hûsiyan e. Ewrekê ni girêdayê Elkê vê de ye. Tu çawa tu baş î? Baş xwe dişte razî bim. Gele xêr bên ser çava ser serê min. Tu sax bî, tu her hebî. Gele xêr bên ser çava. Bêrîvanî xweş e an nexweş e? Xwedê min ça bêrî te neke belê xweş e. Ez cara min dotiye Hûn hemî wayî me turîstî ne xwe hatine bêriyê. Gele xweş e bêrî Allah xwe dişte razî. Dewla tu ser çavê min hatî. Tu ji kû dê hatî xwişka min? Ez ji Wanê hatime. Xweşla hemî ji Wanê hatine. Erê wala Wanê hatime. Yên Adana Mêrsînê temaşe bike bijî xwezî em jî çûbiyan lê yên ji Wanê nizînktir e hatî ne waya? Wala min xwe wan xweş e gelek xêr bî. Tu ser sirê birayê xwe hatî, tu ser çavê hatî Xwedê huzûrê bide. Sax bî ser çavê min. Sax bî spas ser sirê min. Belê temaşevanê jî em hatîn vê dê dayik û xwişk û birayê xwe re em ê vê govendiyê jî bigirî. Deqine taze hûn bijî xwezî em zûtir jî em jî çûbiyan. Gundê xwe em gerobya lê qismet vê sal em vê dine ev sala bê îşla hûn hemî bê gundê xwe ava bikîn ser kanî û rûbar û bab û kalên xwe bî. Te çawa vî gundê de dimeşê, tu çi karê dikî? Gelek xweş e karê em zivistana çine Wanê, em bihara têne Ewrekê eve gundê Cemîlê û Siva 35 sala mixtar bû tê de ço rehma Xwedê elhemdullah kurê Xwedê efû bike. Xwedê birazayê tu û kurê tu şûna wa girtê çox şikir eve hemî milk û arê me ye eve heme zevi û bawanên me na em bihara tê nêre em em jî jiyana me pez e em bo xwe pez dikerin em wan cihê xwe dirûn em çine panca riçil û çiya em jî di xaniyê xwe da me xaniyê tey em dil nadan xaniyê xwe pêlin em jî têne vêrê em Êwallah em jî dirûnine vêrê heta payîzê em cara çine wanê sera eyalê xwe de ne em têne va em jî dirûnine vêrê em hemê li devêk eve hem malên me ne hemî jî kur û birazayê Cemîl. Zivistana naçî? Belê wala ez ê çim dîsa gava. Çi kûdê? Ez çima Wanê, mala me wa li Wanê. Tu her hebî spasîya te. Xêr hatin ser çavên me. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş e ser çavên me. Halê te çi ye? Serê me hatin canê heve sax bî tên. Baş e em jê li gundê em bihara tên payîza serê befrê çine va. Erê wela. Selametiyê bide. Razî bî re bûn cihê xwe radikem. Jiyana te çawa dimeşî vî gundê de? Jiyana me Xwedê gelek gundê de xweş e. Ji Cilêmêrgê xweştir e. Cilemêrgê jî xweş e bes. E jiyana vê. Wê de jî xweş e û vê de jî xweş e. Erê wela. Ne we? Erê wela wêrê jî xweş e wêrê jî xweş e. Ser çav. Tên hû biçî zûzano? Tên belî. Tê biçî çi bikî zûzano mesela? Xwedê çend pazı doşên giya dikin, pinca ribo xwe dikin. Tu bêrîvanî ne? Na bi Xwedê re çim bêrîvanî. Na çi? Ne ê pazdotin bêrîvanî ye te got ez ê biçim pez bidûşe lema me got tu bêrîvanî. Bêrîvaniyê ma mêl gundê. Ma pazdotin ne bêrîvanî ye? Belê wela pazdotin bêrîvanî ya. Lema me erê got. Erê wela. De bila Xwedê silametiyê bide dayika me tu her hebî. Çavên min hûn bi xêr hatin gelek keyfa me bi hewa xweş e ser serê min hatin. Bira Xwedê quwetê bide. Rehma li dayî babê te bira hûn gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Hulê em jî nêva gund gere em ji zûmên hewe tên. Me ji rên hulê me re destê te de tu dişixulî welê keyfa me ji te re hatê. Me got em jî Xwedê quwetê bide ka tu çawa nî. Xwedê ji hewe razî bê rehma li dayî babê te hûn ji wê re heta vêrê ser çavên me hatin hûn gelek bi xêr hatin. Navê te bi xêr. Navê min Ferdî ye. Birayê Ferdî derdê te ez nebînim. Hulê ciwan wey te hulê bişixule Tu her hebî. Xwedê ji her razî bi rehme li dayî babê te. Xwedê gundê me gelek xweş e. Em ji xwe re çînin, em nakirin. Gundê te ne xweş e, gundê te cinet e. Gundê me cinet e, erê bi Xwedê gelekî cinet hebe hûl ye. Gundê me gelek xweş e û hemû tiştê me yî bedawa ye, sêvêd me û girskêd me û. Lê te bîxweyî ye. Erê Xwedê gundê me. Bîxweyî ye yanî cinet û hûlî Mû nahêle bê xwe. Yanî mû nizane ji xwezaya spehîtaya dinyayê mû nizane mû fekê kî milê. Mû fekê vî milê mû jî têr nabe. Mû fekê kanî reşê mû jî têr nabe. Mû fekê va. Yanî va çiyayên hemû mu hemû fetî çû dê mu jî têr nabe. Wellahî eynî we ya avêt me û va dar û bara û mirov ji dîtina we têr nabe. Erê wellahî. Bi tu tê çi biçînî ser xêrê? Xwedê hez ke te me hinde bacana li vêrê çînin û xiyara û hema welê. Me pîvazê dixwe wê çand û. Bi Hezîran û Temîz e temaşevanên hêja nîga birayê me yê biçîne. Tu her hebî ez derdê te nebîne. Xwedê ji te razî be rehmet dayî baba. Me wextê te jî son ka jî şûno te ez ê bikore biçîne. Bawer bike erdiyê me jî heye sal ce dayika min diçîne. Hêviya min va bi heşîna bibe ce dema hevalê min tên holê baxçe dibînin dibêjin maşallah çiqa te ser ez dibêjim Xwedê ji xêra dayika xwe Hatiye çandin ne xêra min e ne min çandiye vêca kemî fekî ne. Mera te nexweş e wallah mera te wê qizil qurt e. Xwedê me ra me ma eve wa hey bîga eve heta em paşê yekî bo xwe peyda. Ez hûrê zîrekî lê merr kêrino. Em ê sîncê vê xiya merrê. Babo bila hema li gorî çavê te hema. Tu her hebî. Bo ev ez xwe nikore çêke. Bice me sînçkî yer me re rabe. Ma rê ne deve ne esmane mo yê biştexile. Xwedê bira mer ya xweş e ez tu ne dixweşin ez bi xwe jî ne gele ya wadî me ne xwe. Dîsa tu ji min çêtirî. Bila Xwedê quwetê bide. Ser razî bid hûn gele bi xêr hatin ser çava hatin. Her hebî û xatirê te. Rehmet day babê te we hûn rûniştiban me çayek li gelek. Ez spasiya bar kem ni kî malbatê çem nika xweş hewe xilas bikî camêriya hewe insanetî hewe misafiperweriya hewe. Hûn her hebî. Rehmet day babê te em hez dikin hûn zêdetir bêne gundê me û rojê xweş û keyfxweş em li gelek derbas bikin. De înşallah. Em ve elimî vî gundê. Înşallah înşallah. Tu sax bî xatirê te. Ser çavên min gele bi xêr hatin ser çava hatin ser serê min. Momo jî em ê çendî pirs jî bikî. Momo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Mela Şewket. Seyda halê te, keyfa te çawa ne, tu baş î? Saxbî elhemdullah baş e, Xwedê kêmasê neke, em gelek baş in. Tu meloyê vê gundê yî? Ne ez berê mela bûm, bê niho vê gavê vê gavê melek dî heye. Tu yê zekatê bî an tu qadro bî mela? Ez yê berê bûm, yê zekatê bûm, ne yê zekatê, me yê berê bûm. Xwezga hingê. Erê wela xwezya hingê ne xwezya bi zemanê vê Vê bolixê û vê bereketê xweziya feqîriya hingê ne xweziya zengîniya vê gavê. Erê. Hindê huzîr hebê, tifaq hebê. Namûs hebû, însanetî hebû, tifaq hebû, biratî hebû. Xayintî nebû, en azinde her kesek birayê birayê xwe bû, kes ne birayê dijminê xwe bû. Yek biçe orê dirûyîna gelizgê tiştê gundî hemî hev re diçe ne? Belê Xwedê heke tiştek çêbûba, êkî feqîr ba heme pey ve çûn Heta êvar bû giya dirûn, heliza bû dirûn, tiştê bû dirûn hazir dikirin û dihatine me. Vê gavê bi Xwedê tu xanî da bimirî jî êk kerekî na ninadite te. Wa welê hate. Dinya welê hatiye ne vê de. Em em xwe bes huzîr û merdbînî û misafirperwerî vê de em dibînî em tu de nabînî. Miletê mam xwe re ne weye ema. Dinyayê em genelê dinyayê dibîjî welê. Miletê mam xwe re baş e elhemdullah ne xirab e. Xwedê miletê me hindî dibêjî wetanperwe hindî dibêjî heş Yê ku du diket hindî dibêjî baş e jî. Saxbê tu çi diçînî vê dibêjî? Ez niho vê gavê xiyara çînim. Bi temaşevanên hêja xiyarên me yên Cizîra Botan me çandî eve hema xilas bî eve ket meha temîz û tebaxê. Hî birayê min nîga yê xiyara vê dê biçîne. Temaşevanên hêja û delal yên me yên Cizîrê xilas bîne ji xwe. Vê dê û Cizîr gelek ferq heye. Yanî dema mol Botanê digerê. Em Silopî tên. Hûn ser çava hatî ji vê dê hat. Silopî xwarin xilas kir em ê vê dê jî xwarin. Ha vê dê jî xilas kir ne weye? Wextê me lê dê xilas kir em ê vê dê çi. Bêje te ku baş e eve yê te çandî em Cizîrê hêviya te ne. Ev xiyarên ev xetka xiyar o ez ê ji xwe re biçînim. Temaşevanên hêja eve xiyarên ewrekê em ê ji xwe re biçînî Xwedê hez kir Seydo baweriya me lî tê. Seydo meloyê berê ye baweriya me lî tê. Neyê niho ye yê berê ye. Belê wala weye. Tu her hebî. Wey dî hûn her şeş mehên dî şeş meha tinê hûn tê bêdê ne weye? Em biharê her bi wextê em tên heta payîzê serê berfê, berfê em çend nebe dîsanî li Silopiya, li Cizîrê, li Misêbînê, li Wanê, li Cilemêrgê, li Adana, li heme erdan belav bibin her kî li erdekê. Biharê em têne ser gundê xwe yê pezib xwe yê ket û yê ji xwe re baxçeyê biket, yê cayê bid û her kes ji xwe re îşekê diketin. Ez çend liva bêxîcê? Sê liva bêxetê. Sê liv. Hema he pênca bêxetê de. Bila sisê, bila tifaqa gund sev çay livên xiyar bila xirar nebe. Em ê sisê sisê bav çînê. Belê sisê bereket e. Em av nadî. Em ê vê em ê vê xine em ê xine ser namê bêjin ya Mihemed e. Ev xeta Mihemed e. Bica Aha ya Rab la ya ev xeta ev ev xeta he xiyarê me çandî yê dengê botone û qemercîn hevalên wî ne. Payîzê Xwedê hez ke hûn bêne Payîzê payîzê Xwedê hez ke em neyê jî dema em neyê jî tu ji me re rêkî. Ez ji te re rêke me Cizîrê. Siqintî nînî yanî. Erê wala. Hingî te vê rêvengê zeman yê berê meh six çû însan jî ji vê dina çû qezoyê. Lê îro rojê deh çi deh tê. Xwedê ez xwe ji Silopiyê rê ketime 19 roja paşê em hatine vê derê gel paz. Lingê tu dihat. Erê wallahî. Îro tu çar saeta de tê ne? Te zanî kengî bû 80 bêje 84 bû 83 bû arayê de bû. Baş nayê bîra min Em me paz ji wêrê tîna vê derê em gel paz û heywanat hatin. Ev me xiyarê xwe çandin. Ma bacan jî temaşevanên hêja ji xwe seydayê vê de çandî. Xetê bacan jî. Xetê bacan jî ya dengê botan e. Ya dengê botan e. Erê wala. Ê tamam ez derdê miletê mamxwe re nebînim. Ev xiyarên xwe jî me çandin, bacanê xwe jî me çandin. Tu her hebî, Xwedê Teala huzîr û silametiyê bide. Xwedê ji we razî bît, hûn jî gelek bi xêr hatin, em jî bi hatina we zaf keyfxweş in. Ser seran û ser çava hûn hatin bi xêr û silamet. Sax bî spas dikim. Temaşevanê jo hê em gundê Ewrekê ne. Îvo em hatî gundê Ewrekê vê de me tu mal nas nakirin. Me destê xwe li deriyê xwişka min da, got ma tu neyê dengê bo tu ne me got belê wela em got xwedê hûn hûn mêvanê min î. Tu gelê sax bî em spasiya te dikin. Tu her hebî. Ev misafirperweriya hewe îvo îvo dayî me ez spasiya hewe dike hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Xêr bin ser çava me em jî ez jî gelek memnûn bû hatine hewe. Tu çawa nî tu baş î şila? Gelek sax bin canê hewe sax be. Tu ji kî miletê yî? Tu ji xwe bidî naskirin? Ez Şîda me. Şîda. Belê eşîra Şîda me. Ser çava. Gelek sax. Dibe Gûr Pinarê ne payîz ava. Belê Gûr Pinarê. Belê. Ni dêm gûsinê wî vatir gelek. Belê belê gûsinê wî vatir. Erê wala. Me bêjim şî mam xurak. Ser xêrê be Xwedê. Tu bî bî ko mam xurak. Belê belê. Xwedê huzîr û silametiyê bide te xweş. Xwedê ji te razî û ji xêr. Jiyana te vî gundê de çawa dimeşê xweş î nexweş î? Em tên bi xwe gezmaxê tên hefteyekê duyan mînin gezmaxê tên çi nebe. Tu jî tûrîst î nexwe. Belê. Xwe heçî me temaşe bikî xwe ji ev şûna xweşika me bî em jî bi çavê de bigerin ji xwe re. Sax bî Xwedê ji te razî belê gelek sax be. Wê dî ev em ê niho tê niho mesela va deh rojên vê de tu dimînî. Rojên te çi sala ce tu çî zûzana digerî an tu dimînî gund de? Digerin çiya digerin çine pîknîka yanî îşê me me ve vîrê. Hemû pîknîk. Pîknîk bi xwe digerin erdê xweş digerin. Belê xweşika me. Yanî jiyana me vîrê ev e. De bila Xwedê Teala huzûrê bide hewe. Bila sax bî ser çava bî ser. Em gelê dîsa spasiya te dikî tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Serêm ser serê me ser çava. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Ewrekê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, Bajarê diyê cida, dîsa mêvanê malê hewe ne, silam û rê şar û xatirê hewe. Ey Botan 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 e Şerê me li ser te giran e Begê çê bo te rêzan e Şengelî li Botan dîlan e Begê çê bo te rêzan e Şengelî li Botan dîlan e Şengelî li Botan dîlan e Şengelî li.